Dem baş ji bo hemû temaşevanên hêja yê qenala Kurdsat û programa Kurdsat Magazîn. Wekû hunermend Narîn Feqe ez ciwantirîn silav û rêzên xwe bo hemû bîner û temaşevanan re dişînim. Navê nûtirîn berhemê min Dawet Hate ji peyv û awazên hunermendê nemir, hunermendê kevnar ku zêdetir ji 400 salan li bajarê Amêdiyê jiyaye Hemkê Tovî ye. Û her wisa berhevkirina muzîkê jî ji aliyê hevjînê min Elî Şakir hatiye berhevkirin û mîks û mastering bi alîkariya Semîr Huseynî hatiye berhevkirin û her wisa lyric video jî bi alîkariya derhênerê gelek jî hatî Sîpan Fadil hatiye berhevkirin. Ev berhem berhemekî coş e, berhemekî şad e, tê de gelek resanetî û çanda me, folklora me ya kevnar bêhna wê tê û behsa dawetên me ên berê, dawetên me ê kevnar dike û ez hêvîdar im ku ev berhem bi dilê we bê û bi dilê hemû bîner û temaşevanên qenala Kurdsat bê, rêz û hefzkirina min qebûl bikin. Nekê.